Peyvdarê ENKS Feysel Yûsif ji Qamişlo mêvanê min e. Cejna te yê Remezanê pîroz bê destpêkê de kekê Feysel. Kekê Feysel egerên sereke ku wekî ENKS hûn rexne li vê hikûmeta nû digirin çi ne? Cejna Remezanê li te û karmendê Kurdistan 24 û miletê Kurd û misilmana tevayî pîroz bê. Hêvî dikin rojên xweş û rehetî ji ser miletê me. Ê me berî ku em etibê li em bibêjin çi têbînê me ser vê hikûmetê hene ji daxwazê miletê me ku bibê şirîkek sereke di Sûriya de. Ne tenê tevlîbûna hikûmetê, em dibînin tevlîbûna hikûmetê yanî tiştekî normal e heger miletê me miletek di duayê bi jimarê xwe li ser erdê xwe di hundirê Sûriye de. Îro em ber pê didin şirîkek bira ne şirîkek hema wilo di welatê Sûriye de. Tevlîbûna hikûmetê û dezgehê timam divê avakirî bê ser mafê miletê me ya ku ev piştî rewxana rejîma Esed ya ku rolek sereke di miletê me ji bo xebata demokratî di hundirê Sûriye de. Wilo ji hêviya ku guhestinek siyasî çê bibê û ewa ku heta niha çê dibê wek xuya ye, ne wek lazim pê re tê danûstandin. Daxwazê me berî ku em bibêjin karmendek me di do divê di vê hikûmetê de wek wezîr bin, em dibêjin divê bi mafê miletê me bibê. Heger berê di ragihandina destûrî de nehatiye bi çi awayî bê tevlî bibê, divê mafê miletê me bê xuyakirin û pêkirin û li ser danûstandin û gengeşe bibê. Ev heta niha ev hikûmeta ku çêbû, berê jî kongrên ku çêbûn, ne beşdarbûna tevgera me yê siyasî kurdî tê de, ne cihê rehetiyê ye li cem me. Her wiha em dibînin ev hikûmet heger yek demkî jî bê, ber pê bidê guhestinek bi demek nêzîk bi pêkhatê Sûrî timamî re bidê bistênê. Di nav wa de miletê Kurd miletek sereke, çawa mafê wî di dewleta Sûrî, di welatê Sûrî de bikar werê. Em li benda wê ne û her wextî jî em dibînin ev tiştê ku bûyî ne cihê rehetiyê ne li cem me ne tevlîbûna tevgera siyasî û şêwermendiyayê nehatiye kirin. Kekê Feysel yanî em dikarin bêjin ku desthilata nû ya Sûriye heta niha di kiryarên xwe de miletê Kurd ku xwedî taybetmendiyekî sereke ye li Sûriye, duyem neteweyê mezin e li Sûriye wekî şirîk nabîne. Yanî heger em vegerin li tesrîhatê berêz Şere ji destpêka karê xwe got gelek tehde û zilm ser miletê Kurd heye, koçber bûye, divê ew zilm bê hilanîn, divê ew koçberî bibê. Her wiha wezîrê xariciyê jî Şêbanî zêdeyî tesrîhekê got mafê miletê Kurd divê pêkha bi girantî bibê di destûra Sûrî de. Em pê zanin yanî ser sekinin. Bes piştguhkirina wî heta niha di va kongreyê ev ê diyalogê ku çêbû ya di ragihandina destûrî de ya şêwra wî nehate kirin divê hikûmeta ku niha hatî çêkirin. Careke dî dubare dikim ewa hereka siyasî miletê me ne yanî Ne rehet e ji wê ne. Em dibînin tevlîbûna miletê Kurd di hundirê Sûriya, di dewleta Sûrî de xurtayîke ji hikûmetê û vî tiştê nû piştî rejîma Esed ji ber miletê Kurd miletek sereke ye wextê ku tevlî vê hikûmetê bibê ya tevlî dewletê bibê xurtayiyekê dê wê kesê navdewletî der û dora timam rehetiyê bêhtir bibînin ku peywîndar bin û têkiliyê bi vê hikûmeta nû re bikin. Careke dî jî em dibêjin hê wext e ku karibin Li xwe vegerin û têkiliya û peywendiya bi tevgera siyasî kurdî re wek berpirsekî di ber miletê kurd tendurê Sûriya de. KK Faysal bê aştiya civatî, bê lihevhatinek li gel pêkhateyên sereke ên Sûriye, bê lihevhatinek li gel Kurd, li gel Durziyan, li gel Xirîstiyanan, li gel Elewiyan, li gel pir rengî û berferehiyekê di qada aştiya civatî de pêşerojek çawa li pêş Sûriye ye? Em dibînin ev derfeta ku hatiye yanî piştî ku ev hikûmeta demkî niha bi serektiya Berêz Ehmed Şerع ev wexta çar heyv çêbibin. Divê li ber çavê bê hege bira ewa ku ber pê din Sûriya ji xelkê wê timamî re, Sûriya ku divê xelkê pêkhateyê timam şirîk bin li Kurda, li Dirûza, li Elewiya, li Xirîstana, li Siryan Aşûriya timam tevlî bibin. Ji xwe berê jî Ereb wek pêkhatek ew jî sereket hundirê Sûriya de timam bi hev dûre û pêkhateyê siyasî ku em bi hev dûre vê qonaxan û. Em timam bûne şirîk ku em gihan vê asta ku îro ew rejîma rûreş tune ku Sûriya nû ewa ku bi xelkê wê timamî xurtayiya xwe ji xelkê wê timamî bistêne ji pêkhatê wê divê tevlî bibin. Heger hinek nêt hene li cem vayê ku îro birêvebiriyê dikin ku wê bi zeîfkirina pêkhatekî ya bin yanî piştguhkirina pêkhatekî wê xurtayî bê ji dewletê re em dibînin gelkî şaş e. Em xwe dibînin xwedî ji Sûriya re. Ji ber ku em xwe dibînin xwedî ji Sûriya re, divê pêkhatê wê timam tevlî vê dewletê bibin û em guh dinê de û em ê gelekî jî dil pê ve bin ku em karibin tiştê gelek pozîtîf ji Sûriya nû Sûriyaya me timama û miletê me gelek derd û êş dîtine ji destê rejîma Esed. Em wilo dibînin divê şirîkek sereke bê wek berê dewleta Sûrî destê wa di avakirina wê de heye dîse jî îro avakirina Sûriya nû piştî behs divê miletê me tevgera me yê siyasî Kurdî kêleka pêkhatê dîtirê timam divê ava bikê ku bira ew tiştê ku li ser destê Be'siya û rejîma Esed dîtî careke dî dubare nebê. Rêzdar Kekê Feysel nuha min li pêkhateya hikûmeta nû temaşe kir. Nuha pêkhateya nû ya hikûmeta Sûriye de ji xwe wezaretên sereke hemî ji Heyet Tehrîr Şam tên. Li gava gotin wezaretan temaşe dike bi giştî jî 80% yan jî Heyet Tehrîr Şam in yan jî aliyên nêzîkî wan e. Niha Rêveberiya Xweser daxuyanî daye dibêje em cîbicî nakin fermanên vê hikûmetê, em vê hikûmetê nas nakin. Enekese jî gelo bi vê çerçeweyê temaşe dike li hikûmeta nû ya Sûriyeyê. Êma yanî em dibînin ev hikûmeta nû ya pêkhatê wek goberî niha jî me got ê sereket Sûriya de pêşiya wê miletê Kurd heta niha ne tevliye tevgera siyasî, pêkhatê siyasî jî ne tevde ne. Lê ême careke dî jî em ê ber pê bidin û dengê xwe bigihên newa û danûstandinê bikin wek miletê Kurd vê hikûmetê daxwazê miletê Kurd divê cîbicî bibê û levkirin biware bibê mafê miletê Kurd wek şirîkekî wek miletê di dûa di Sûriya de bi jimarê xwe û li ser erdê xwe pêkhatê dîtirê timam di demek nêzîk de divê tevlî bibê. Û tevlî hikûmetê û dezgehê şirîkatiyê dewletê de careke dîtirê ez dibêjim ji bo xurtayiya dewletê, ji bo dîmoqratiyetê, ji bo mafê mirova, ji bo peywendiyê bi navdewletî û kesê ku îro çavdêriyê dikin divê miletê Kurd û pêkhatê dî timam tevlî bibin. Keke Feysel raya giştî ya Kurdî li hêviyê ye ku li Rojavayê Kurdistanê yekrêzî were ragihandin, yek şandeke Kurdî durist bibe ku ev şand dikare fişarekê kargeriyeke zêdetir di platforma siyasî û platforma desthilatê ya Sûriyê de jî hebe. Kek Feysel vê yekrêziyê, yekşandiyê kengî em dê bibînin? Yanî ême yekrêzî, yekhelwest, ez dixwazim ez bêjim nerîna Kurdî hevbeş me karîbû em bi dawî bênin, heger têbînin li vir li deraha mayî em careke dî jî jê re amade ne. Wek Encûmena Niştîmanî Kurdî ti pirsgirêk nînin ku em ji aliyê xwe de deynin li pêşiya wê yekrêziyê. Civata Hejdê heyva siya ya vê heyvê jî bi hevalên PYD re jî me karîbû bi çavdêriya berêz Mezlûm Ebdê û balyozê Amerîkî em me karîbû em lev bikin. Niha jî di qonaxa di dua de em dixwazin çarçewa wê levkirinê ferehtir bikin ku kesek nemêne ne şirîkê wê ne, heger partiyên dîtirê hene, heger hinek kesayetî jî hene. Lê ez bawer im ev nerîna ku me erê kirî ser miletê me timam wê bêjê erê û ez wê erênî bêjê. Em herîs in ku miletê me timam erê bikê jê re bi rê û awayê ku em karibin bikin û di demek bilez de û ez wilo jî dibêjim em bi hêvî ne di demek nêzîk de jî em karibin ew şand û ew nerîn diyar bikin ji miletê xwe re û pîroz bikin. Yek şandiya Rojavayê Kurdistanê di asta pêkanîna şandek yekgirtî de dikare li ser hikûmeta nû ya Sûriyeyê yan jî em bêjin desthilata nû ya Sûriyeyê dikare xwedî rolekî çawa bê keke Feysel hûn wekî enekesi çawa dinirxînin vê mijarê hevbendên doza Kurd li Rojavayê Kurdistanê çawa dinirxînin? Yanî piştgiriya navneteweyî wekî Amerîka, Yekîtiya Ewropa, Fransa di vê proseyê de çi kargerî dibe kekê Feysel? Wellahî ême yanî berî wêne berî piştgêriya yanî navdewletî û ew ji xwe gelekî giring e ji me re piştgêriya navdewletî ji avakirina Sûriya ke wek dewletek piştî rewxandina rejîma Esed dîmoqratî nenavendî pêk hat timan tê de bin û alîkarî bibê. Qasî wê jî em ê gelek bi me xweş e ku pêkhateyê hundirwê Sûriya wek welatiyên Sûriya pêkhateyê siyasî wekî dîtirê jî em karibin bi hev dûr e ku ev dewleta nû em ava bikin. Ne tiştekî normal e eva ku pêkhat ne di nav de bin. Lê wek ku em zanin îro jî çavdêriyek navdewletî timamî heye, UN û dewletê dîtirê timam piştî Esed û Be's got divê ev welatê nû pêkhatê wê timam şirîk bin. Ê kêmnetew ê xeyrî wana jî got timam şirîk bin. Em dengê xwe digihênin ji bo Sûriyek em ava bikin em şirîkê Sûriya ne. Qasî Sûriya xweş bê wê xweşiya yê li me jî vegerê. Qasî ku tehde li miletê Kurd bê, tehde li Sûriya dibê, beşekî sereke li Sûriya, beşekî ku bi rastî rolek wê di avakirina Sûriya tekeziyê dikin, bê şirîkatiya Sûrî, bê şirîkatiya Kurd di avakirina Sûriyayê nû de wê gelek qels bê, wê gelek dê paş, wê gelekî wext bixwê ku wê nikaribin ava bikin. Em wilo jî dengê xwe di vê navberê re digihêne Çi dilxwazê Sûriya, go miletê Kurd dixwazê şirîkekî bira bêt Sûriya di avakirina Sûriya ne wek hinek jê re direwicên. Ême wextê ku em kesê navdewletî re jî din û distênin ji ber em xwe dibînin xwedî ji Sûriya re em dibêjin piştgêriya Sûriya, piştgêriya Ereba ya Kurda ya Siryan Aşûr û Elewî û Dirûza timam bî. Kekê Fêsel niha yek ji armancên sereke, yek ji ez ji te re bêjim daxwazên sereke ya desthilata Sûriyeyê û her wiha ev hevalbendên desthilata Sûriyeyê ji cîhanê ev in ku sizayên li ser Sûriyê werin rakirin. Niha gava ku mirov li vê wêneyê vê hikûmeta nû temaşe dike, li gora bahweriya te hesanî dibe ku ew ev siza werin rakirin, bêyî beşdariya Kurdan, bêyî beşdariya Durziyan, bêyî beşdariya Xirîstiyanan, bêyî beşdariya wekî kerem kirî Suryaniyan, Elewiyan. Yanî ev wêne wêneyekî wisa Wala Belê kerem ke, kerem ke. Wek wek peyamê heta niha me dîtî ji va dewletê ku berê ceza dane hege Amerîkî ne hege Ewropî ne eger xeyrî wan e, dibêjin hilandina ceza û têkilî û peywendî bi qasî ku ev pêkhat tevlî dewletê bibin û em çavdêriyê dikin û ji nêzîk jî em vî dengî. Lê berî ew bibêjin em ji hikûmeta nû re ji birêz Şer'e re dibêjin ya herî sereke ku ceza bê hilanîn, Sûriyek xwedî rol bê, rêzgirtî bê, Divê pêkhat timam şirîk bin, divê gav bêne avêtin bi awayekî bingehê dîmoqratî, hazirî bibe ji bo hilbijartina, hazirî bibe ji niha ve ji bo mesela destûrekî ku pêkhat timam mafê wa tê de bê, ev ragihanda destûrî lê bê vegerandin, hikûmetek ku bira çê bibe tabîrek bê xelkê Sûrî timam bibêjin û bibine xwedî lê ku bi hevdû re wek karmenda ji vê welatî re bişuxilin, wek xwe bibînin xwedî jê re. Ne bimîn însan ne xerîb. Belê, spas û rêzdarî bo te kekê Feysel û cejna Rojavayê Kurdistanê ji Kurdistan 24 em pîroz dikin. Spas bo te.